navbera meha îlon cotmehê de bêhneke pir xweş li seranserê Kurdistanê belav dibe. Ev bêhn ji nav rezên Kurdistanê difûre. Di navbera van her du mehan de şêniyên Kurdistanê dest bi amadekariyên xwe yên zivistanê dikin û berhemên rezên xwe datînin. Li gelek herêmên Kurdistanê rezvanî awayekê jiyan û debarê ye. Şêniyên Kurd bi berhemên ku ji rezên xwe hildiberînin debara xwe dikin. Di demên berê de tirî weke sembol û motifeke li ser mîmarî, awahî û gelek amûrên din hatiye neqişandin. Hîna jî di kolanên arkeolojîk de sembolên bi ser tiriyê ve tên dîtin. Tirî ji serdemên dêrîn û vir ve wekî mêweyeke girîng û mîtolojîk tê zanîn. Şeraba ku ji ava tiriyê çêdibe di gelek dîn û baweriyên cuda de xwedî cihêkê taybet e. Tevî vê jî tirî û remzên tiriyê her tim di hunerê de cihkirtiye. Helbestwan, stranbêj, wênesaz û zanyaran bi gotin helbestên mezger tirî xweş sêwirandine. Di mîtolojiyê de dema behsa rezên tiriyan dikin, ê ku destpêkê te tê hêşê mirov Dionysos e. Remza wî mêwe û wekî xwedaya şerab û xwezayê tê qebûl kirin. Dionysos dixwaze têkîliya xweza û mirovan nîşanî me bide. Ji me re behsa pêvajoya kevxweşiya jiyana hevseng, a xweza û mirovan dike. Mihrîcana rezberdanan bingeha xwe ji şahiyên ku ji bo Dionysos hatin li darxistin digire. Dema çêkirina şerabê dihat, şahî li dar dixistin. Vê rîtûelê bi sedan salan dom kir. Rezberdan di her çandekê de xwedî kevneşopiyeke cuda ye. Wateya wê ya hevpar jî hêwî û bereket e. Niha em ê behsa rezvanî û çend berhemên rezvaniyê bikin ku di çand û kelepora Kurdî de xwedî cihêkê giring e. Dims an doşav, bastêq, benî an jî sincox û her wekî din çend ji van berheman e. Şêniyên Kurd tiriyên baş û xweş di ber re diçinin û paşê derdixin bazarê. Belê, ev tiriyê ku nehatiye çinîn û di nav rez de maye, ketober tê komkirin. Ew tirî bêtir, tiriyê mezrûne yê şîreyê ye. Tiriyê mayî bi giştî diçinin. Tînin miştaxa, dixin têlîsan û diguvêşin. Ji bo ku ew keşmûna mayî baş suha bibe, dixin mengeneyê û diguvêşin. Ew şîreya ku ji tirî tê wergirtin, dixin neqran. Li gorî pirbûna şîreyê hinek axa spî dixin nav. Ew axa spî ji bo dawerevandin û spîkirina şîreyê ye. Paşê şîreya xwe dikewidînin. Di wê nîvkelî de dema gemara nava şîreyê bi ser dikeve, agir ji binê neqrê we dikişînin. Wê şîreya nîvkelî heta ku bicemide di nav re li hev dixin. Bi vî awayî ew gemar da dinizile. Xwebera binî dide. Dema şîre sar bû û gemara xwebera binî da di ser re ya paqij diparzinînin. Wê şîreya paqij ve digerînin neqreke din û ji nû ve agir dixin binî. Dikele. Dema dikele kef bi ser dikeve. Cara dudiyan wê kefê jî bi kefgirê ji ser digirin. Ger ev şîre ji bo basteqê be hinek arvan tevlî dikin. Ger ji bo beniyan be arvana wê hinek zêdetir e. Her wiha tîrtir dibe. Tasa yendo ya çembildirêj, tasa pîvana şîreyê ye. Ew şîreya arvan li nav ketî, ji bo nebe girêk li safokê dixin. Ew şîreya paqij ku li safokê hatiye xistin, carekî din dixin neqrê, didin ser agir û heta dikele li hev dixin. Piştî kel pêket, ji bo zêde nekele, nebe girêk û neşewite, hêdî agir ji binî neqrê kêm dikin, an jî sêleke dixin navbera agir û neqrê. Dema pelûr amade bû, ewilî ji bo basteqê hiltînin. Gava paçikên hêzar hatin amade kirin, du tasên yendo bera ser paçikên basteqê didin. Wexta pelûr germe, du kes wê pelûrê bi hostayî li ser paçik li hev ve digerînin û tenik lê belav dikin. Nahaylin qalin bibe. Bastêqa peltenik û spî ya herî baş e. Benî an jî sincox bi heman metodê tên amade kirin. Pelûra beniyan hinekî din qalintir e, ango tîrtir e. Ji bo tîrtir bibe hinek arvanê zêde dikeve nav. Guzên baş beriya ku bişkînin dixin nav avê. Bi qasî çend saetan di avê da dihêlin, da ku di şikandinê de kakil hûr nebin. Guzan dişkînin,
Kakilan bi tave dikin, benikan bi aqulan vegirê didin û bi dar de dikin. Aqul ew darikên serê wan çetelîne û ji bo dardekirinê bi kêr tên. Çend caran guzên darvekirî di pelûrê de dadikin. Li ber tavê dihêlin, da ku bi hemdê xwe zuha bibe. Ew pelûra ji ber benî û bastiqê dimîne û nema bi kêr tê, bera teştekê an jî ser sîniyeke didin û hinekê zuha dikin. Dûre bi kêran felqe felqe dikin û wek kesme hiltînin. Çend berhemên dinên ku di dema rezberdanan de dikevin evin. Beran an jî bêcik, qumaşk, helaw û mewîş.